Ji nûçeyeke hinekî xemgîn dest bi bultena xwe dikim. Duh min nûçeya xeniqîna sê koçberên Kurdên Rojavayê Kurdistanê di çemê Mawan de li ser sînorê navçeya Mêrgesor û navçeya Şemzînan a Bakurê Kurdistanê ji we re pêşkêş kiribû. Îro fotoya wê keçê gihîşte me, keçe ku xeniqîbû, heta niha jî termê jinekê nehatiye dîtin. Yek ji wan jinên keçên ku xeniqîbûn navê wê Civîn Yûnis Es'ed bû, 26 salî bû. Wê dixwest ji bo Lem Şemil biçe Almanya cem dergîstiyê xwe, lê neçû, bi rê ve di çem de xeniqî. Hemû rê li pêşiya wê hatibûne girtin, tenê riya qaçax mabû. Niha termê wê li Bakurê Kurdistanê li nexweşxaneyeke bajarê Wanê ye. Malbata wê li Hewlêrê dimîne û hevkarê min Dilxwaz Behlewî serdana malbata Civîn kiriye. Ez ê biçim cem Dilxwaz Behlewî. Li mala keça ku di avê de xeniqî bû, mala civîne, mala wê şîn ragihandiye şîne li wê derê. Dilxwaz dem baş hinekî bira behsa rûdawê bikin ka çawa çêbûye, kengî dixwestiye biçe, çima bi riyên fermî neçûye. Li min şemil dergîstî wê li wê derê îqama wî heye, sebeb çi bûye ku çû xwestiye civînê xwestiye bi qaçaxî biçe. Belê berbaş Dilbixwîn û gote got niha ez li mala Civîn Esad im ku roja Înê piştî nîro ji Hewlêrê derketibû berê xwe dabû Bakurê Kurdistanê Tirkiyê ji bo xatirê ku li wê dekê belgehê xwe bi dawî bike û ji bo xatirê bigê dergîsê xwe. Lê di avê de fetisî û jiyana xwe ji dest da. Malbata wê jî îro xizm û karê wê, bavê wê, diya wê civîn keça mezin bû, keça a mezin bû ji birayê ji bira jî û ji ji xwişka jî a a mezin bû 26 salî bû hendesa zîraî dixwend di sê ma dimabûn ku xelas ke û bi ser keve. Li vê yekê jî mal şîn vekirine bavê wê jî ana li gel min e Dilbixwîn bi rastî dixwazim a pirsa jê bikim. Civîn kengî darê û çima bi wê riya qaçaxê re çû û çima bi riya fermî re neçû? Dikarîn kî behsa vê çûrekê ji me re bike? Ez dikarim ji te re bêjim lo ez çûm konsulya Tirkî. Min jêr qedimand no ez dixwazim keçika me nîzamî derbas bi Tirkî. Û ka çil cem te heye min got wela cewaz sefera wê heye. Az got çi kesê min got ez Sûrî me. Got Sûrî qetan kes çênabe derbas bi. Qanûn li cem wilo derketiye kes çênabe derbasî Tirkî bibe ehlê Sûrî. Ê min got keçika min hal û hal û meseleyê wê wilo ye no dergîsiyê wê li Elmanyayê ye. Va çik jêr hatiye. Çilo hûn qebûl nakin yanî ê got wela qanûn li cem me nemay me lexw kiriye no kes Sûrî derbasî Tirkiye bibe. Belê û biryar da piriya qaçaxir derbas. Ja man mecbûr me got me çi bikin çi bikin me rabû diriya qaçaxir me got keşka min derbas bi. Û ev hadis bi serê me dihat. Piştî wê jî rabû cenazetê wê hela çû Tirkiye. Dîsa çûm konsulya Tirkiye. Yaxî va hal û meselê keçika min wilo yî. Fetisî Ka çilo bikim? Ê ka çi delîlê te hene? Yaxî va delîlê me ino nexweşxana Wanê ye. Bes va cewaz sefera min jî va ye. Ez dixwazim ber keçika xwe bînim. Dîsa wela Sûriyê ev qerar li cem me tune ye û me lexw kiriye nihaiyen. Çênab te derkeve Tirkiyê. Ê min wel hel yanî keçika min bere li Tirkiyê bimîne yanî. Ana laşê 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 keça te li ku ye? Laşê civîn li ku ye? Ana laşê keça min tu nexweşxana Wanê de ye. Nexweşxana Wanê de ye û ez dixwazim ji Tirkiye ez ê derbasî Sûriye bikim. Rojavayê Kurdistanê bikim. Ja hel min nedît. Rabûm çi kir? Yaxî helkê ji mir bibîn got kari yekî wekîl xwe bişîni Tirkiye Nifûsa wî Tirkiye hebe, cewasa wî Tirkiye hebe, karibe her ji ser bîne. Rabû xortek dît, camêrek min jêr got ku min got hal û meseleyê keçika min got ser çava. Ew jî yanî dibi xezmê min. Rabû. Em çûn konsulya Tirkî got me got xeyo va nüfusa wî Tirkî heyî Tirk yanî ev çêdibe. Rabûn wekalet jêr çêkirin, wekaleta nîzamî diriya hikûmeta eqlîm re ala esas sibe her mehkema şer'î ewraqê wê temam bike û here Tirkiye. Çi dixwaz diriya roda wir bêj? Wela dixwazim ino ez dixwazim keçika min yanî ji Tirkî bê Hewlêrê û ez derbasî Rojava bikim. Tê li Qamişloyê veşêr? Ez ê li Qamişloyê veşêrim. Tu dixwazî tiştekî dibêj? Çi dixwazim? A daxwaziya min ew e keçika min ji Tirkiye derbasî Rojavayê Kurdistanê ez bikim. Daxwaziya min ev e. Hûn ev çend salê wan li vê dikin? Ev bû dor çar sal û nîv. Bê me li Hewlêrê me. Belê. Belê Dilbixwîn bi rastî laş li Wanê ye û bavê Civîn jî diriya Rodawê re dengê xwe bilind dike û dixwaze kesên berpirsyar dengê wî bibihîzin û karibin termê keça wîna bigihînin wîna ji bo xatirê ku bi rengekê acil û bilez bibe bajarê Qamişlo li Rojavayê Kurdistanê û li wê dekê keça xwe veşêre. Gelek spas zor zor spas dilxwaz sibeh lewê ji cem malbata civîn Yunus Esad li gel me bû serê wê malbatê sax be û hêvî dikim bûyerên bi vî rengî dubare nebin duh ev bûyer çêbibû sê koçberên Rojavayê Kurdistanê xeniqî bûn termê jinekê jî hîn wenda ye.